Sevgili gençler, hanımefendiler, beyefendiler. Li Tirkiye çend rojan di navbera Partiya Desthilatdar AK Parti û Partiya Muxalefeta Sereke CHP nîqaşa darbeyeke nû û hilbijartineke pêşvext gûr dibe. Serokkomarê Tirkiye û di heman demê de Serokê Giştî Partiya Desthilatdar AK Parti Recep Tayyip Erdoğan, CHP bi tundî şermezar kir û got kesên biriyên demokratîk nikarin bibin desthilat, berê xwe didin darbeyî û dema ku em berê xwe didin daxuyaniyên rayedarên CHP em bangewaziya darbeyekê dibînin. Berdevke AK Parti Ömer Çelik jî bi daxuyaniyeke ragihand ku CHP dixwaze darbeyê vîna gel bide û di rojava wan de hilbijartinek pêşvext nîne. Derbarê wan daxuyaniyên AK Parti'ye de cîgir Serokê CHP Yıldırım Kaya da zanîn ku desthelata AK Parti'ye ev 4 salan bi darbeyeke sivîl û bi pergala darbeyê Tirkiye birêve dibe û bi suçdarkirina CHP jî dixwaze têkçûna xwe û qeyrana aborî bencil bike. Zaten Cumhuriyet Halk Partisi bunu reddeder. Li Tirkiye'de 20 Tîlmeha 2016 bi destê AKP derbeyeke sivîl pêkat û îro jî Tirkiye bi vê derbeyê re tê birêve birin. Ger îro li ser şaredariyan qeyûm hebin, serokên partiyên siyasî û rojnamevan di girtîgehan de bin, sedema vê derbeya sivîl ya AKP ye. AKP ji bo têkçûna xwe û qeyrana aborî û zêdebûna nirxê dolar weşêre, Partiya me dike armanc û dibêje CHP derbe dixwaze. AKP bi mijarên vala û dûrî rastiyê xelq mijûl dike. Li gorî parlamenterê HDP'yê Dîrokê Mahmud Torol jî ger li Tirkiye darbeyek pêk bê, ev yek dê bi destê desthilatdariya AK Parti û MHP çê bibe û sedema wê jî li ber çawe. Yani sadece bu AKP ile de başlamış bir şey değil. Li Tirkiye eger amadekariyên darbeyekê hebe, hewce AKP berê xwe bide derdora xwe ji ber ku niha li Tirkiye hemû hêz û desthilatî dibin destê AKP û MHP de ye. Ji bilî wan tu hêzek nîne ku darbeyekê bike. AKP ji bo ku alîgirên jê dûr ketîne, carekî din li derdora xwe kom bike, wekê ku talûkeyek heye dide nîşandan. AKP ber bi wendabûnekê vediçe û bi van daxuyaniyan dixwaze desthilatiya xwe dirêj bike. Bi bûçûna siyasetzan Profesör Doktor Tevfik Erdem jî li Tirkiyeyê êdî egera darbeyekê nemaye. Türkiye genelini düşündüğümüzde de Tirkiye rojên hesas re derbas dibe. Lêbelê ez êdî pêkan nabînim ku darbeyek pêk were. Daxuyaniyên rayedarên CHP weke bangewaziya derbeyekê tê nirxandin. Lêbelê ev yek nerast e. Armanca daxuyaniyên CHP ew ku desthilatê bixê zorê û jê re bibêje êdî desthilata te bi dawî dibe. Di heyama ku aboriya Tirkiye di nava qeyranekê de ye û vîrosa koronayê heye, ne bawerim ku hilbijartinek çêbe û heta 2023 jî li pêşiya Tirkiye hilbijartin xuya nake. Serokwekîlê Koma CHP Özgür Özel bi daxuyaniyeke çapemeniyê ragihand bû ku dawiya rejima qesrêtî û dewleta komariya Tirkiye dê bêserkar. Li gel wê yekê Seroka Şexa Bajarê Stenbolê ya CHP Canan Kaftancıoğlu jî gotibû ku desthelata AKP an dê bi hilbijartinekê biçe, an jî birêyeke din. Piştî wan daxuyaniyan di navbera Partiya Desthilatdar AK Parti û Partiya Muxalefeta Sereke CHP de nîqaşên darbeyeke nû dest pê kiribûn. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Ankara.